Êrîşên çeteyên dewleta Tirkiyê û merov dikare bêje ne tenê çeteyên wê na, dewleta Tirk bi xwe ji xwe êrîşekî ku odeya çalakiyan ya ku ev hemleya dagirkeriyê birêve dibir, sobayên dewleta Tirk, heman demê fermandariyên artêşên dewleta Tirk, mîta dewleta Tirk ku di navê de cî digirt û heman demê jî ev çeteyên girêdayîn wê ne, ev odeyekê bi vî awayî ava kiribûn, merov dikare vêna di serî de bibêje. Êrîşa ku li ser kantona Minbicê pêk hatî berdewamiya êrîşên beriya destpêkirina vê hemleya dagirkeriyê bû. Ji xwe Minbic ji herêmên ku timî jî êrîş li serê pêk dihatin. Ev êrîşên ku çêbûn jî merov dikare bibêje di di şeşê meha dozdan de bi awayekî hîn dijwartir dest pê kir. Lê ev jî dewamiya êrîşên ku beriya wê dest pê dibû. Ji xwe piştî rizgarkirina Minbicê ji 2016 van ku Hêzên Sûriyeyê Demokratîk, Hêzên Yekîniyên Parastina Jin di pazdehê tebaxê de ragihandibûn ku Minbic bi awayekî giştî hatiye rizgarkirin ji çeteyên DAIŞ'ê. Ev êrîş nehatin rawestandin li ser Minbic wekî kanton. Gelek caran bi awayên wekî şaneyên DAIŞ'ê ku li hindir dixwestin rêxistin bikin ji aliyê dewleta Tirk taybet ve heman demê mîta Tirk bi xwe li wê derê ji bo ku vê sîstemê, sîstema sivîl ya ku li wê derê dihate avakirin bi awayekî xweser gelê Minbicê bi xwe çawa xwe rêxistin bike ji bo ku ev êrîş Taybetî ji bo ku ev projeya demokratîk derbasî wê kantonê nebe. Ev êrîşana ji xwe ji bo ku ew ewlehiya ku derbasî wê herêmê dibûn bi awayekî pir dijwar gelek caran li taxan ku di riya va şaneya re dixwestin vê bi awayekî pir qirêj yanî bi şerê taybet, bi şerê psîkolojî. Di riya van şaneyan re ku dixwestin Minbicê bixin hewayekî ku tu carî nêzîkî vê projeya demokratîk nebe. Heman demê jî êrîşên ku wekî em bêjin di warê leşkerî de pirtir li ser gundewar û xetên sînor berdewam dibûn. Ev êrîşa ku em behsê dikin ya dagirkeriyê Bingeha xwe ji wê demê heta niha digirt û ji xwe amadekariyên dewleta Tirkiyeyê li hemberî van geşedanên ku taybetî li ser asta Sûriyê pêk dihatin her timî ji xwe re wekî firsetekî didît ku wê herêmê dagir bike. Ev êrîşa ku pêk hat wekî ku me jî dişopand li qadê êrîşekî merov dikare bibêje di serî de Li hemberî îradeya azad pêk hat. Merov dikare vê jî bibêje di ser asta herî jor de li hemberî îradeya jin ya ku li wê qadê xwe bi awayekî xweser rêxistin kiribû, gihiştibû astekî ku bi xwe xwe xwerê ve bibe, bi xwe jî biryarê xwe yê jiyanê ji nû ve bide. Ji ber ku em jî dizanin rewşa jinên li Minbicê bi çi awayê bû dema ku ji çeteyên DAIŞ'ê hate rizgarkirin. Ev êrîş ji xwe bi awayekî giştî hate rêxistinkirin ku karibin vî şerî tenê di xetên sînor de neyê hiştin û bi carekê de bajar jî bigire nava xwe. Şeşê meha dozdan ev êrîş bi êvara wê rojê de dest pê kir. Xetên sînor tevahî em dikarin bibêjin xeta Rojava, xeta Bakur ev şer bi dijwarî li ser xetên sînor hate destpêkirin û gelek gund ketin nava vî şerî de. Yê di çeperên berxwedanê de cî girtin, Meclisa Minbic a Leşkerî, şervanên jin yên YPJ ku bi awayekî fedayî berê xwe dane wan çeperên şer ku ji bo Rûmeta gel, rûmeta jin li wê derê bê parastin bi awayekî fedayî berê xwe dane wê derê ji xwe merov dema şahidê lehza jî dibe ew coş û morala serkeftinê ya ku va şervanan pê berê xwe da wir bi tu awayî jî ew gund nehatin berdan. Yanî ji şeva yekê de. Ev gund hemû jî hatin parastin û bi awayekî gelekî mirov bêjê şerekî gelekî dijwar bû bi rastî û nedişibiya şerên berê ku me wekî gelê Rojava, gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê em ketine navê de. Ji ber hemû terkîza vî şerî ku karibin di roja yekê de wan xetên gundan bişkînin, derbasî bajar bibin û ev pîlanekî dewleta Tirkiyê bû ku beriya Sûriye bigihîje hin nûbûnan ji ber ku li aliyê dîtir jî gelek guhertin çêbûn di xerîteya Sûriyê de. Ev wekî firsetekî ji bo xwe didît û bi awayekî gelekî bilez dixwestin vê hemleyê bi ser bixînin. Lê yê ku ev hesabê wan jî vala derxistin bi rastî şervanên gund wan çeperan de heta guleya xwe yê dawî jî şer kirin. Hejmarek ji wan şervanan ji xwe şehîd ketin, gihiştin asta şehadetê û birîndarên ku ruxmî birîndariyên giran di wan çeperan de ber xwe dan, di wê astê de jî gihiştin şehadetê, merov vê jî dikare bibêje ku gelek şervanên bi vî awayî jî hebûn. Roja yek, du, du ji xwe Planên dewleta Tirkiyê nekarî yanî di wan xetan de nekarî tu pêşketinan çêbike. Wekî bajar got plan plana wan a duyem bû ji xwe bi gelekî bi awayekî zelal ji xwe gelek cîhetên me yê wekî malperên me yê Qesede yên me yê jin yê gol wê derê me dişopand heman demê Ragihandinên me yî ku li qadê hebûn dişopandin, ji xwe evaya bi awayekî zelal ji xwe hate ragihandin. Ev wekî derbeyekî dixwestin di hundir de hin tevlîheviyan çêbikin û ji xwe ketina rejîma Baasê yan jî ketina Beşar el Esed ku wekî ew wekî xwestin wêna ji xwe re wekî firsetekê bibînin, ji xwe gel li wê qadê şahî dikir. Yanî di roj de heştê mehê de gel li qadê şahî dikir. Got rejîmek ewqas sal li hemberî gelê Minbicê gelek kiryarên qirêj pêk anîbûn. Merov dikare vê jî bibêje gelek girtiyên gelê Minbic bi xwe di zindanên rejîma Baas de hîna hebûn û evana kêfxweşiya vê jiyan dikirin. Gelê Minbic bi xwe ku ji alîkî de ji çeteyên DAIŞ Rizgariya wan heman demê ku hêzekî heye wan diparêze di roja îro de ji van çeteyên dewleta Tirkî ku dixwestin herêma wan dagir bikin. Heman demê jî ku vek tunebûn yan jî rûxandina rejîma Sûriyê. Ev bû wekî firsetekî ji van şaneyên DAIŞ'ê ku di hundir de gelek wek em bêjin nîşaneyên vêna hebûn ku evana ne kesên sivîl in. Yanî tevgerîna wan de ji xwe diyar bû, awayê êrîşkirina wan ji xwe diyar bû. Ev wekî ku gel bikevin nava gel de tirs ava bikin, ji xwe evana bi awayekî wekî çekdarên xwefiroş di nava gel de çawa ew tirs dane ava kirin, gel belav kirin, ev hemî bi awayekî gelekî qirêj. Rastî dewleta Tirkiyê eger ku îro behsa dagirkirina Minbic dike bi awayekî bi vî awayî xwest bigire. Gelê Minbic bi xwe jî li wê derê hemen ket tevgerê, hemen ket nava seferberiyê de, hemen ferq kir ku ev lîstokekî qirêj heye. Di hundir de asayîşa asayîşa giştî heman demê asayîşa jin ketin nava tax û hewl dan ku van şaneyan bigirin. Xwestin aslında meriv dikare vê jî bibêje xwestin tirsekî wekî ku bajar Tirkiye girtiye. Ji xwe di wan esnayan de hemen ragihandina Tirkiyê hemen got me Minbic dagir kiriye. Aslında yê ku rastiya vêna jî ev bû, şaneyên dewleta Tirkiyê di hundir de tevgeriyan. Çeteyên DAIŞ yên dewleta Tirkiyê di hundir de tevgeriyan. Ne ku Minbic hatibû dagirkirin. Ji xwe şerekî gelekî dijwar di vir de pêk hat. Heman demê Meclisa Minbic a Leşkerî, Meclisa Bab a Leşkerî, heman demê şervanên YPJ pîlanek wanî duyem jî ji xwe hebû. Li hemberî her pîlanekî dewleta Tirk heman demê pîlanên şervanan jî hebûn. Li vir xeta cenûbî yanî xeta başûr jê re tê gotin wekî çemberekî xwestin ava bikin. Şer bigihînin bajêr û di wir de jî çi çete heye li wir bê îmhakirin. Li wir bi rastî berxwedanekî gelekî mezin ji aliyê meclisê û heman demê şervanên meclisê ve hate dayîn. Deqeyên wêna bi rastî jî merov dema behsê bike, behsa fedayîtiya wan şervanan bike, belkî zimanê însan carinan têrî neke, çavê însan jî jê tije nebe ji ber kesên ku di wan çeperan de şer dikirin li hemberî wekî em bêjin artêşa NATOyê şer bike. Ev bi rastî îradeyek dixwaze, hêzek dixwaze û wekî bêjê biryardariyek dixwaze. Ev dema pêk hat, ev şer gihişte bajêr. Riya cenûbî re xwestin deriyê başûr re xwestin bikevin Minbicê de. Li wir gelek kuştiyê wan çêbûn. Bi sedan cenazeyên çeteyan li erdê man. Ji xwe gelek dema em behsa çeteyên dewleta Tirkiyê dikin bêyî ez ezman pîşiya wan ew bi nikarin. Dewleta Tirkiyê li vir Cihê ku çete dixwest derbas bike, desteka hewayî ya dewleta Tirkiyê bi awayekî gelekî dijwar hebû. Li wir jî dixwestin alîkarî bidin van çeteyan, van çeteyan bi awayekî leztir, xurttir ji bo yê ku karibin zû bi dest bixin beriya guhertinek çêbibe bi belafirên dewleta Tirkiyê li wir gelek cî hatin hedefgirtin. Bajar de ciyên ku em bêjin şervanan li wir diparast kir bêjin van şaneyan dixwestin ew bikin li wir dewleta Tirkiyê bi xwe ket tevgerê. Yanî di bajar de ne tenê çete, ne tenê şaneyên DAIŞ'ê li wir dewleta Tirkiyê bi xwe xwest li wê derê serkeftinekê bike û Minbicê di rojê û şevekê de dagir bike. Ji bo ketin şerê ku di bajar de bi xwe di bajarê Minbicê de ev şergeriya berxwedana bajarê Minbicê hîna dijwartir, hîna bi astekî bilindtir ji xetê gunda dewam bû. Xetê gunda jî piştgirî dida berxwedaniya bajar, heman demê bajar jî piştgirî dida xetê gunda. Bi her awayî piştgiriyekî gelekî xurt hebû, hevgirtinekî gelekî xurt hebû. Kesên di çavê wan de ew tola wan jinan dema me li şervanê jin dinêriya ên di wê wan çeperên şer de tola jinên ku ji van çeteyan di asta herî bilind de rastî tecawizê hatin, rastî kiryarên qirêj yê ku anha li herêmên dagirkirî têne kirin, van jinan bi vî awayî şer dikir. Yanî di çavê wan de tola van jinan rakirin gelekî bilind bû û ev ya ji xwe bandorî li şêwazê şerê van jinan jî kir. Û bi rastî jî zêdetir merov dikare li vir bibêje eger berxwedaniyekî di astekî herî bilind de jî çêbû, ew jî bi saya şervanên jin yên ku di wak çeperan de bi rojan ruxmî ku ku bi xwe jî ketin çemberên giran de di bajar de, ew berxwedanî bi rastî jî merov nikare penesaya wê bike ku efsanên dîrokî bi rastî van jinan nivîsand û tenê merov anha di warê leşkerî de jî binirxîne belkî kêm be ji ber aliyê çepera şer ya gel bi xwe hebû. Li wir lehzeyên berxwedanê yên destpêkê de ew jinên ku berê xwe dane wan çepera gotin yê ku got zarokê min li wir e ez diçim wek dayik jî li kelekê disekinim hebûn. Kesê ku gotin ew ber xwe nedê jî ez diçim bajar diparêzim, ez nahêlim dewleta Tirkiyê dîsa pîlanê xwe li ser min bike, kesên welê jî hebûn. Û seferberiya ji xwe hat ragihandin. Gelek dayik ku nizanîbûn sîlah jî bikar bînin. Dayikên bi vî awayî jî hebûn û pirtir em vê jî dikarin bibêjin. Jinên ku zêdetir diketin ferqa vê vê pîlanê de, pîlanekî çawa li ser wan tê kirin, îradeyekî çawa dixwaze ji bo ku di vê di vê pîlanê vala derxînê, jinên kombûna jinên Zenûbiya bûn û anîden dema ku ji xwe agahî hat ku pir nêzî bajar bûne, anîden rabûna jinan bi hev re. Plana plansaziya wan yan wê ji bo berxwedanê bi awayekî çawa tev bigerin ev anîden dema li gel wan çêbû ji xwe belavbûna li ser çeperan jî çêbû. Bi rastî tiştê ciyekî ku merov pê kêfxweş dibe deqeyên bi vî awayî li gel jinên Minbicê cî girtin, bi wan re kêlî kêlî ew şopandin ji bo me jî ciyekî kêfxweşiyê û ciyê serbilindahiyê ye. Van jinan heta deqa dawî jî li kêleka şervanan cî girtin û piştgiriyekî gelekî xurt dan. Dayikên Minbic bi xwe dema ku derdiketin ji xwe qedexeya derve hebû ji bo ku kes ji bo sivîl di hundir de bêne parastin. Di wan deqeyan de dayikan ji pencereyan gazî dikirin. Gelo gihiştin ku derê? Çi gerek e, çi lazim e em bikin. Me nexin hundir de em jî bi we re werin. Ev dayikên bi vî awayî hebûn, gêncên bi vî awayî hebûn ku dixwestin dilê wan li ser wan şervana bû, nedixwestin tenê bihêlin gelek kesên bi vî awayî hebûn. Ciyên ku zêdetir berxwedan tê de hate kirin ji xwe ew jî hene. Wekî ciyê maliya Minbicê tê de ku yek şervan bi saetan Van çeteyan dehf dide, van çeteyan bersivekî çi awayî dide van çeteyan ji xwe şêwazê terzê van çeteyan bi vî awayî bi rastî gelekî hov bi ser ciyan de diçûn. Yanî şerkirina wan wekî ewan ku bi sedan dihatin li ser yek ciyî lê yek şervanî jî dikarîbû li hemberî 100 çeteyî jî şer bike, bi saetan ber xwe bide. Û her kesî jî bixe wê qeleqiyê dikaribin yek gav pêş de werin. Yanî me nekarî em bizanibin navê wî şervanî jî çi ye mixabin me nekarî em zanibin ji xwe aniha jî di asta şehadetê de ew ê piştre bê ragihandin lê kesên berxwedêrên bi vî awayî jî di wê berxwedaniyê de derketin. Kesên mîna Şehîd Mizgîn Qamişlo ku hate îlankirin ji xwe. Li wê derê di nava asayîşê bi xwe de, asayîşa jin li wir bi rastî asayîşa jin bi xwe jî di heman biryardariyê de ku ew ê tu carî hundir nedin, ew ê nikaribin hundir hundir de yek dagirkeriyê pêk bînin û hemû jinên hundir jî yanî ew di asayîşê de ketin nava mewziyan de û hemen ciyê xwe girtin û di nava berxwedaniyekî mezin de Ew bûn gelek ji wan jî ji xwe gihiştin asta şehadetê. Van şaneyên DAIŞ'ê taybetî jinên asayîşê kirin hedef. Xwestin wana destpêkê ji holê rakin ji bo karibin pêş de biçin ji ber bi rastî jî jinan ciyê xwe bernedan di wê di wan çepera de. Yek ji wan jî Şehîd Mizgîn bû yani ya ku ev berxwedanî jî rêvebir dîsa Şehîd Mizgîn bû berxwedana şervanên jin yên asayîşê. Li wir jî dema hewl didin wêna bi dest bigirin, esîr bikin. Li wir Şehîd Mizgîn qebûl nake, guleya dawî jî çalakî dike yanî qebûl nake bikeve dest. Kesên işte bi vî awayî jî derketin. Yanî berxwedêrên bi vî awayî derketin ku van jî demxeya xwe li vê berxwedanê dan. Teslîmiyet qebûl nekirin, dagirkerî qebûl nekirin. Kesên bi vî awayî jî derketin û bi sedan kesên bi vî awayî yanî him li cebheyên gundan him jî li cebheyên bajêr. Yek ji berxwedêrên vê berxwedana bajarê Minbicê ku ket qonaxa duyem de êdî ev berxwedanî li bajêr. Bi rastî şervanên ku xesteya leşkerî ya Minbic diparastin hebûn. Di wê berxwedanê de heta deqaya dawî beriya ku Minbic bê dagirkirin jî ekîbek ji şervanên meclisê li wê derê parastina xeste, parastina birîndar û cenazeyê şehîdan yê ku derbasî wê derê kiribûn diparastin heta dema wê bêne îlankirin li wir parastina xesteyê dihate kirin. Li wê nexweşxaneyê bi rastî berxwedanên gelekî mezin hate jiyankirin. Kesê diparastin temenê xwe ew qasa jî temenên gelekî têgihiştî nebûn. Em bêjin bi sala wê karibin fehm bikin. Lê carinan îrade emr jê re ne girîng e, temen jê re ne girîng e. Li wir van şervanan heta deqeya dawî jî xesta parastin, hevalên xwe yî birîndar parastin, hevalên xwe yî şehîd parastin. Di vê berxwedanê de gelek ji wan şehîd ketin. Lê yek suîqazciyekî ku 5 roj, 6 roj ew xeste parast hebû. Merov dikare bibêje li ber serê hevalên xwe ew tenê wan tenê nehêle û nehêle ku çete derbasî wir bibin ji ber ji xwe dîmen jî parve bûn. Ev çetana dixwestin qetlîamekî çawa di hundir de bikin û gelek hevalên birîndar jî bi vî awayî şehîd xistin. Ew yek kes bi qasî artêşekê li wê derê şer kir bi rojan. Kesên mîna van berxwedêran bi rastî gereke di dibistanan de li ser berxwedana van însanan ders bêne dayîn. Di nava gelê me gereke van însanan nas bikin. Ruxmî kesekî dibe ku ew kes nas nekir, nedît di civakê de kesekî ew ast belkî nedîtibê lê gereke em pirs bikin li berxwedêrên vê vê serdemê. Berxwedêrên di wî bajarî de çawa bi tena xwe jî man, heta deqeyên dawî çawa hevalên xwe parastin, nehiştin ku cebheyê wan bikeve, pişta wan hevalê wan vala bimîne. Gelek kes bi vî rihî şer kirin. Û yek ji wan jî yanî berxwedana herî ku bi merov dikare behsê bike ruxmî çiqas ket çemberekê de ew xeste Minbic bi xwe gihişte kîjan asta derdora wê hate girtin, çemberkirin. Lê yek kes bi qasî artêşekê dema şer dike, felsefeya me çi ye, em ji bo çi şer dikin, em daxwazê azadiyekî çawa ne. Bi rastî yek kes jî bes bû ku ev temsîl kir. Taxa ku qet neket û berxwedanî her tê de geş dibû. Gelek kesên ku li herêmê taxên ku hatin dagirkirin jî gelek gel berê xwe dida taxên Meclisa Minbic diparêze. Te ev di çavên wan mirovan de didît bi rastî ku kî wî diparêze û kî dixwaze wî hedef bigire. Ev çeteyên dewleta Tirkiye ku îro di bajarê Minbicê de wekî serkeftinekê ji xwe re radigihînin, bi rastî wan nikarî vî gelî qezenc bikin û ji xwe ev gel bi xwe jî ew ê tu carî jî van çeteyan qebûl nekin. Yanî ev di çavên gel de, tevgerîna gel de, xwerêxistinkirina gel de gelek bi awayekî gelekî bilind hebû û di van di vê berxwedanê de yê ku ev berxwedan anîn heta deqeya niha ku heta niha jî li Sedê Tişrînê gelek kuştiyên van çeteyan hene. Ê ku ev gihandin vê astê gel bi xwe jinan pêşengtiya vê kir û heman demê şervanên jin û şervanên Meclisa Minbic a Leşkerî û Meclisa Bab bûn û ev berxwedanî bi rastî jî ew ê ti carî di dîroka şoreşa me de ew ê neyê ji bîr kirin û em jî wekî rojnamevan ji bo ku em meztir bikin, baştir bidin xuyakirin. Van kesên ku ev berxwedanî gihiştin, gihandin çi astê, yê ku bi bedena xwe şer kir, yê ku bi rojan wekî ruh, ruxmê birîndar li kêlekê tenê dixwest nebê bar, bi xwe birînê xwe derman dikir ji bo yê ku nebê bargiranî li hevalên xwe. Kesên bi vî awayî ji bo yê ku em bidin naskirin, çima cebheyê xwe eceb bernedan? Çima qebûl nekirin ku Tirkiye li wê derê karibê vê dagirkeriyê pêk bîne? Em van însanan gerek e em bidin naskirin wekî erka me yê rojnamevanî me ew lehze bi çavê xwe dîtine, em ê wê jî her carek bidin jiyankirin û bidin naskirin. Li Sûriyê tiştê ku em aniha behsê dikin ji bo yê Jinên aniha li bin dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê de li Minbicê heman demê heman rewş ji bo jinên Sûriyê bi tevahî xeteriyekî gelekî mezin e. Guhertinên ku di Sûriyê de çêbûn wekî cografîk. Dema mirov behsê bike va tenê wekî sînor an jî wekî guhertina hêzan mirov dema behsa vê dike bi rastî mirov tirsa vê jî gelekî jiyan dike û bi xwe re wê çi bîne pêşerojekî heta niha kî ji bo Sûriyê ne diyar e. Ew ê Sûriyê di rewşekî çawa de jiyan bike, guhertinên ku di hundirê wê de bi xwe de jî wekî him guhertina hêzan di hundir de heman demê sîstema heyî ku hate rûxandin heta niha qala sê meh li pêş tê kirin. Ev bi xwe re metirsiyên gelekî cidî li ser jinan tîne. Ev metirsî ji çi ye? Dema em behsa çeteyên dewleta Tirk dikin, em anha me behsa Minbicê kir. Bi xwe re ev rewş ji bo hemû jinên li Sûriyê derbasdar e. Ji bilî herêmên Rêveberiya Xweser. Ji ber cihê ku çeteyên dewleta Tirk derbasî wê dibin em bi rastî dizanin çi jin li wê derê çi jiyan dikin. Netewên ku em dibêjin netewên hejmara wan kêm li Sûriyê wê bikevin xeterêkî çawa de, ev çetana di bin navê Îslama radîqal de çi tînin serê gelan? Ji bo wan ferqa vêna gelekî tune ye ev misilman e yan na. Ji xwe yê zêdetir ji wan ev kiryar Bi serê wan hatin kirin ji aliyê van çeteyan ve pirtirê xwe jî nisbeta musulman bû heta niha em dizanin ku aliyê sunne em jê re dibêjin. Bi rastî xeteriyên gelek mezin in û ji niha de dema ku ev hikûmeta mueqet ya jê re dibêjin ku hatiye avakirin eger behsa beşa edalet dike, ku li jinên di edaletê de kar dikin yan jî jinên ku hiqûq de kar dikin maf diparêzin di Sûriyê de. Ev kar ji destê wan hate girtin. Wek biryar derheqê van jinan de hate girtin. Ser ser serê xwe girtin li ser jinên Sûriyê ku ev bi rastî wê guhertin û xeteriyên gelek mezin ji bo çanda gelê Sûriyê jî bi xwe re bîne. Li ser nasnameya Sûriyê bi xwe bi xwe re bîne. Ji ber gelek van çeteyên ku derbasî Sûriyê jî bûn em dizanin kesên ji ku derê anîne, kesên ji Pakistanê ne, kesên ji ji Tirkistanê anîne, heman demê ke ji netewên cuda yên ku cihê xwe di nava DAIŞ'ê de girtine, em dizanin ev çetana ji ku derê hatine derbasî Sûriyê bûne û bi awayek bi rastî jî Tirkiye her tişt kir ku vê guhertinê ji xwe di Sûriyê de bidê avakirin. Dema behsa vê dikin tenê li ser gel na, wekî cografya jî. Cografya Sûriyê wê gelekî bê guhertin. Ji xwe niha em behsa eger em behsa başûrê Sûriyê bikin, Îsraîl bi xwe ket di nav tevgerê de. Dema em behsa bakurê Sûriyê dikin, Tirkiye bi xwe gelek cî dagir kirin. Dema Heleb tê girtin em vê dîmenê ji wî re nekin wek gelê Sûriyê. Ala Tirkan Tirkiye li ser kelha Helebê hate rakirin. Got gelek kesan jê re digotin wîlayeta Tirkiyê ya nû. Va hem wekî cografya jî xeteriyekî gelek mezin in ku bi rastî dagirkeriyekî gelekî mezin e. Bi xwe re xeteriyê û hesasiyeyê wekî demekî en hesas ji bo gelê Sûriyê merov dikare behsê bike. Yan ew ê gelê Sûriyê bi xwe wê biryardariya parastina ax, netew û çanda xwe bike yan jî ew ê teslîmî vê projeya ku em dibêjin proze ev proje bi xwe wekî projeya Rojhilata Navîn a mezin ku bi salan e ji xwe di şerê Rojhilata Navîn ya siyemîn e. Yanî ev projeya ku ji Sûriyê re roja me îro de hate ferzkirin pêk hat. Di roja me îro de xeteriyan bi xwe re tîne. Em wekî gelê herêmê jî di ferqê de ne ku ev xeterî bi xwe re projeya ku van hêzên hegemonîk bi xwe re li ser herêmê ferz kirin, li ser herêma Rojhilata Navîn bi giştî ferz kirin û destpêkê dixwazin li Sûriyê wekî modêl pêk bînin. Em dizanin ev wekî dibêjin niha em dikarin welê jî bi nav bikin. Gelê Sûriyê bi xwe gelê Rojhilata Navîn temsîl dikin. Ji ber ji hemû netewan, ji hemû çandan di nava xwe de digire û ev jî wekî modêlekî dixwazin ew bikin. Li ser jinan vê ce dema ku meriv behsa nisbeta enî mezin di civakê de dema dike ji ber em dizanin îro yê ku axa xwe bernedan di Sûriyê de koçber jî nebûn pirtirî xwe jin in. Xeteriyên gelek mezin hene bi rastî. Li ser em bêjin nasnameya jina Sûrî ev xeteriyekî gelekî mezin e. Li ser çanda jina Sûriyê, li ser çanda jina Ereb xeteriyên gelek mezin hene. Evana dema em dibêjin wê ji kîjan alî de be, wê di çi warî de be, ji xwe ji niha de kiryarên van çeteyan cihê ku derbas bûnê de diyar e. Gelek jinên îlimnas yê ku hatin kuştin li bi awayên veşartî ev vê xeteriyê didê nîşandan. Sûriyê cihê ku gelek welata re serkêşiya îlim, serkêşiya zanebûn, serkêşiya çandî dikir. Mixabin ev kesên ku niha em bêjin wekî pêşengê civakê bûn destpêkê de ev kes têne hedefgirtin. Û gel navê gelek jinan ji xwe derbas bû wekî van jinên îlimnas heman demê jinên ku bi awayekî serbixwe jiyana xwe biryara jiyanekî azad dabûn yanî ev jinana hatin hedefgirtin mixabin. Yanî ev veya pêşerojekî çawa wê Sûriyê li ser Sûriyê bê ferzkirin ji aniha di bingeha wê natê dayîn eva metirsiyek e. Yanî li ser jinên Sûriyê em gerek e em jî wekî rêxistinên jinan yanî yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku em çavê xwe jî dibînin him de dişopînin û bi rastî jî dilê me jî li ser jinên li herêmên hatine dagirkirin em li wan jî dinêrin eveya bi xwe Em jî gerek e bikevin vê tevgerînê de. Em jî jinên Sûriyê ne. Em jî dixwazin nasnameya jinên Sûriyê biparêzin. Em jî gerek e van jinan xwedî derkevin.